Para Jesus aquela bonita salva. Xêrhatina Xudan Îsa bikin di nav me de. Xebata me ya dawî pîroz bû ji cem Xudan û gelek hebûn ê ku şefa bûn. Û em bawer dikin ku îro Xudan yê berdewam bike ku mucîzetê xwe bike wek her tim. Xwedê gelekî qenc e di her tiştê ku dike. Dema ku Xwedan riya didê me hûn dikarin ewle bin ku ew qenctirîn in ku em ji xwe re bistînin di rojekê de. Dema ku Xwedan di nav me de kar dike karê wî temam e. Û heger dixwaze ku jiyana me pîroz bike tiştek tune ye li ser erdê ku wîna bisekinînê. Ji ber ku Xwedan qenc e û dizane ku çi bike û qet Neserkeftin ne ji wî re ye. Her mirovekê ku jê bixwaze ew dikare bistînê. Ne xema ku tu hûn ji ku derê vê bernameya baweriyê hûn temaşe bikin, ewle bin ku di jiyana rawanî de tiştek tune ye navê wênê navê wêna ku dûrbûna cîhan. Hûn çiqasî ji me ve dûr bin, her tiştê ku li vê derê çêbibê û dikarê ku li cem we li male jî çêbibê. Hayê we jî hebê ku gotina Xwedan çi ji we re dibêje ji dilê we re û yê ku hûn fêm dikin û tiştê ku hûn ê pîroziyê ji Xweda bistînin. Mirovin hene dibêjin, Ne xem e fêrbûna ku min distan çi bû, lê tenê gerek e ku ez bawer bibim, baweriya min bi Xwedan ew hebê. Îro em ê tiştekî nû fêr bibin li vê derê. Pawlosê şandî ew yê ku mirovekî gelekî şareza bû û ew wîna rave dikir ku çima mizgînî bi hêsaniya wê rave dikir. Di nameya Korontosya yekemîn de beşa diduwa li vê derê dilê xwe vekir û ragihand ku wîna ji dev wazê berda. Erê, Waz bi hemû felsefa wê oletî mirovin hene berdewam dikin ku bi vî tiştî berdewam dikin û ev tiştekî pozbilindî ye da ku bidin xuyakirin ku ew şareza ne û gelekî ew zane ne. Lê ev rewa nîye, di rewaniyê de gelekî mirov dixapînê. Heger ev qudret li ba me hebê, An xeyrî wêna em dikarin ku em gotina bêjin. Lê dema ku mirov tişt bi gotina Xweda ve tê girêdan gerek em her tim bi hêsaniyê bigirin. Û ya birano, gava ez hatim cem we û danezana şahdeyiya Xwedê kirim, ez bi gotinên bi çalak û bi zanyariyekî bilind hatim. Min bihîst ku mirov dibêjin ev rastîna Cîhanî ne û şandî Bûlis ne mirovekî gelekî zane bû, lê ew heft ziman diaxifî û ew mirovekî şareza bû, dema ku bawernamek ji Xweda re digihand, ewî xwe da alîkî û ev tiştê hanê nedikir û dixwest her tiştê ê ku her kesê ê ku bibihîzin gotina Xwedê bibihîzin. Ji ber ku bona ez di nava we de xeyrî Îsa Mesîh û xaçkirina wî tiştekî din nizanibim biryar bûm. Dixwest ku zanîbê çi anî xaça Îsa ji bo her yekî ji me û çima ewî cihê her yekî ji me stand û qelenê gunehê her mirovekî ji me da. Û çawa Xudan Îsa qelen di ber her mêr û jinekê li vê derê da. Bi vî rengî Bûlis gotin rave kir û gereke em eynî bi wî awayî bikin. Heger ji bo her yekî ji we me rave nekir çi wateya kasa xelasiyê û çima gereke her yek ji me wêna vexwê û em bê wê nikarin Xweda razî bikin, a herî girîng gereke wek ku Xweda me hîn da gerek em bikin. Ji ber bona ku ez di nava we de xeyrî Îsa Îsa Mesîh û xaçkirina wî tiştekî din nizanibim biryar bûm û ez di nava we de di lawazî û tirsê de û di gelekî lerzandinê de bûm û gotina min û waza min xwe nespartibû gotinên qenehkirin yên zanyariya mirovî. De ka em bêjin min gelekî xwend û ez bûme mirovekî şareza û ez dikarim ku biaxivim ser tiştne gelekî girêdayî felsefiyê û gelekî tiştê ê kûr, lê ev yê ne tiştekî xêr bê. Heger daweta min ku ez mizgîniyê waz bidim, gereke ez ser tiştne hêsan biaxivim wek ku Xudan Îsa kir û ew yê ku gelekî mirovekî zanyar bû ku dinya wî nas kir. Fêrbûn û raveya ku wîna diyarî me kir gelekî girîng bûn ji bo rojroja me. Kîşa mêr an jin bi hêsanî dikarîbûn xwe fêm bikin, lê bi rastî û xweşî di wan tiştê hêsan de bûn. Ji ber ku tiştê ê teng û girêdayî û veşartî ew ew mirovê ê pozbilind û ji bo wana qenc in lê yê hêsan ji bo wek ê me ye. Em jî wisa ruhê Xwedan em dixwazin rava bikin. Ji ber vê yekê ne gerek e ku em di wazê de em tiştne gelekî wilo girêdayî em bikin. Ji bo yên zane ne tenê ew bin ê ku fêm bikin. Di ayeta çara de û gotina min waza min xwe nespartibû gotinên qanehkiriyên zanyariya mirovî lê belê xwe spartibû hêza ruh ya îspatkirin. Dema ku em waaz didin ji gelekan re geleke em bi navgîniya ruhê pîroz ve em girêdayî bin û em bi navgîniya wê ve herin. Yekî ji wana ji min re got, Eyn tiştê êgo min gerek min bihîstiba te ji min re got. Ew tiştê êgo hemû astengiyê min çareseriya wê kir te ew got. Wisa wek ku Xudan Îsa Mesîh wexta ku em ji wî bistînin ew ê wê bide me û ev wehya hanê ji Ruhê Pîroz e û piştî wêna Xudan yê destê xwe dênê ser me wê me şefa bike û jiyana me biguherînê û ayet û mucîzeta çêbike û ev e hemû tiştê ê ku em bi hewcê wê ne. Lê çima hey şandî Bûlis te wisa kir? De ka em ayeta pênca bixwînin ji beşa diduwa. Qenc vêya bibîsin. Di nameya şandî Bûlis de beşa diduwan da ku bila baweriya we ne li ser zanyariya mirovî lê belê li ser hêza Xwedê be. Gotina Xwedê ew e ya ku dihêlê em bawer bikin, lê bawerî bê bingeh bê fêde ye. Gerek e bingehek we hebe da ku hûn baweriya xwe li ser dênin. Ma ew bingeh çi ye? Ew li ser hêza Xwedê disekinê. Ew li ser îsbatkirina hêza Xwedê tiştê ku Xwedê kir û ê ku wê bike di jiyana we de. Qenc vêya bibîsin. Di rojekê de min bihîst ku mucîzetek çêbû û ez mirovekî gelekî min îhtîmam nedikir û min nepirsiya. Û berî dora heşt sala ez li ciyekî bûm û jinek hate cem min û ji min re got, Tu vê qîzikê nas dikî? Min jê re got, Bibûre lê ez wê nas nakim. Û ji min re got çîrok çi bû? Ev qîz dema welidî lingê wê ji hev dûr bûn. Ew nikarîbû ku bi tena xwe bisekinê. Lingê wê ne yek ber rojhilat bû yek ber rojava bû û bijîşk gelek tişt çêkirin ji bo ku lingê wê na ber bi hev ve bibê û emeliyat kir û berî ana dîse wilo çêkir lê qet bêfêde bû. Lê bibînin! Bibînin çiqasî mucîzeteke newaze ye. Min rojekê ji roja min waaz dikir û min qet ser vê tiştî nizanîbû tiştek û bapîra wê jê re got, Hey jina birayê min, jina lawê min. Di ser tilfizyonê de waazek heye li ser gotina Xwedê diaxifê. Ez ji te dixwazim got lê temaşe bikî. Xudan dikarê ku neviya min şefa bikê, lê ji ji kurê min re nebêje. Ji ber ku mêrê wê ew qebûl nedikir û di roja di duwan de dema ku wêna hefata qîza xwe diguhert û dema ku ew cîhazê henê ser rakir û hefata wêna vekir û wêna bê hefat berda û hat bîra wê ku tilfizyonê vekê Û min dest bi wazê kir ku em bi hewce ne Xwedan Îsa di Kitêba Pîroz de nas kin. Dema ku çû Gola Tabariya û dema ku çû û li wê derê gelek ê kût û kor û lal şefa kir û ew çawa dikarê astengiyê her mirovekî şefa bike û giriya û dest avête ser wê nivînê û got ya Xwedan ez bawer dikim tu dikarê qîza min şefa bikê ya Xwedan û dema çavê xwe vekir Ew bername di wê demê de xelas bû, dema qîza xwenerî dît ku qîza wê şefa bûye û qîriya û banî mêrê xwe kir û gotî ku were tiştê ku çêbû bibîne û çû ser çokê xwe û got hey bavo ji anha û pê de ez ê ji dev sihr û benda berdim û wê piştî wê çûn da ku çîroka xwe bêjin û çûn ew cîhazê ku çêkiribûn ji bo qîzikê û qîzik di dawa wa de rûniştî bû û dê li wê derê bû. Parçek di bernameya min de hebû, navê wê na rû bi rû. Ez nizam heke kesek ji we tê bîra wî. Ez dirûniştim li wê derê û di wê rojê de jin û mêrek hebûn li wê derê rûniştî bûn û qîza piçûçik li wê derê di di dawa bavê xwe de rûniştî bû û min bawername distandin û min tişt nizanîbû û dema çîrok gotin û min ew cîhaz bi destê xwe re kir û min dest bi perestina Xwedê kir û çavê min dest bi hês re kir. Çavek tune bû di nav vê hazir de bêyî ku hêsir jê hatin. Em gelekî roj bi roj em ji xwe re waqî li wê wê temaşe dikirin. Qîzê ji dest nav destê bavê xwe rabû û hat ber bi kamîrê ve. Her kesê ê hazir bû, şa bûn. Çi qasî min dixwest ku careke dî ziwana bibînim û ez fîlmekî ser wana çêbikim ji ber ku mucîzeteke gewaze bû. Jineke din hebû, wê lingê wê jê kiriba, Îblîs wê bindest kiribû, min dua kir û ew şefa bû. Ew mucîzeteke newaze bû jî. Naxwe, şandî Bûlis 40 mere li vir dibêjê, Gereke bingeheke baweriya me hebê. Ji bîr bikin tengasiyên xwe. Gereka hûn bêtir zanyar bin. Ê ku gelekî zanyar in di dinyayê de, ê ku gelekî di cîhanê de zana. Lê gereka hûn Xudan Îsa zanîbin. Di hêsaniya baweriyê de, ji ber ku wisa hûn hêza Xwedê zanîbin. Îsbat li cem we heye ji bo wehya Xwedê bi navgîniya Rihê Pîroz hûn ê mucîzetên newaze bibînin. Ya Xudan gelek spas ji te re. Ez ji dilê xwe te spas dikim. Ez te spas dikim ku te ez bi kar anîm ku ez îro mizgîniyê bidim û tê alîkariya wan mirova bikê û tê ya Xudan alîkar bê ji wan re ji anha û pê de. Ya Xudan, bere guhertin di jiyana we de hebê. Ew bi hewceyî ku te nas bikin. Bi navgîniya wehya Rihê Pîroz em çiqasî bi hewceyî hêza te di kar de bibînin û anhaya Xudan ez ji te re dua dikim û ez ji te dixwazim wek xizmeta me yî berê û te ez bi kar anîm bi hêzeke mezin da lingên mirovan şefa bikim. Wa şefa bike ya Xudan bi navê Xudan Îsa. Van çokê ê nexweş şefa bike ya Xudan. Ya Xudan binê wa saqê wa şefa bike û bera paniyên wana şefa bibe. Bera ya Xudan goştê lingê wa şefa bibe. Bera ya Xudan pehniyên wa şefa bibe. Ya Xudan nexeme nexweşî li ku derê bê. Nexeme bingeh û rehên vê nexweşiyê li ku derê bê. Wa şefa bike ji her nexweşiyekê. Wek got va rojê te tu kar tînê min, ez ji te dixwazim got van êşarakê ê go naxwazê va linga berdê ya Xudan. Mirovin hene bi zorê dikarin go bimeşin û bijîşk nizanin yê çawa çareseriyê vê astengiyê bibînin. Ya Xudan gelekî kar kirin da ku şefa bikin. Ya Xudan ev êş îda nema tê tehmûlkirin ji te dixwazim tu bi hêza xwe dakevî û va reha şefa bike bi temametî. Reydariya ku te dayê min zê bi kar bînim ya Xudan û bi navê Xudan Îsa ez emir didim te hey şerxwaz tu ji dev wan çoka berdê û tu anha dûr herê. Wan hestiya berda, hestiyê paniyê berda, hestiyê linga berda, binê lingê wa berda, be endamê bedena wa tevî berda bi navê Xwedan. Naxa me ew ê şekil ku derê hemû tiştê xwe bibe bi navê Xwedan Îsa. Em navê te pîroz dikin hey Xwedan. Spas ji te re. De ka em veguhizin parça pirs û bersîvan. Ma nameta çêkirina mucîzeta û şefakirina mirova û vekirina çava û şefakirina ê felcî û nexweşiyên din di bedena mirova de. Ma reydariyekî taybet e ku ruhê pîroz dide. An her bawermendek ku baweriya wî heye kare vî karî bike. Bi rastî Her duyê ku te gotin durist in. Destpêkê û berî her tiştî Xudan Îsa di Încîla Murqus de beşa 16 û ayeta 17 û ev ayet bi bawermenda re dimînin û wek ku piştî wê jî dibêje û destê xwe dênin ser nexweşa û şefa dibin û wisa Xweda mirovan şefa dike ji ber ku ew Xudanê qiral e. Xweda bi baweriyê me şefa dike û bi navgêniya diyariyên bi rihê Xwedan me re hatine dayîn û dema ku diaxifê ser şefayê ev ne diyarî ye, ev diyariyê şefayiyê re. Xwedan di wan roja de alîkariya min dikir ku ez linga şefa bikim. Gerek ez ber bi gotina Xwedê ve herim, bi baweriyê, em bê bawerî nikarin Xweda razî bikin. Bijîşk Suarez, Ez yek ji wan xebatkarê Xwedê bûm. Min bi hemû hêza xwe kir ku padşahiya Xwedê mezin bibe. Min bi jineke pîr re îhtîmam dikir lê ew mir û min karê xwe hûnda kir. Û ji wî wextî de ez nema zanim çilo jiyan bikim. Piştî mirina wê ez gelekî xemgîn bûm. Ez nema zanim jiyana xwe bi kîjan awayî derbas bikim. Ez ji te rica dikim ji min re bêje, rêberiya min bike ez çi karim bikim. Destpêkê te got jin û çawa tu xemgîn bû li ser mirina wê lê ew mir. Wek ku her yek ji me di rojekî ji roja de yê herê û astengiya di duwan tu bêkar î, lê tu dikarê ku tu ewle bê ku gelek mirov hene li mirovekî wek te digerin ku alîkariya mirovekî kal bikin, heger tu herê cihê ê kar tê bibînê û gereke tu hewl bikê. Û gereke tu înternetê bi kar bînî. Heger kompûtera te tune bê, ji mirovekî re bêje da ku alîkariya te bike ku CVya te bişînê. Mirovin hene dikarin ku alîkariya te bikin. Dema ku dayika min kal bû, min mirovek di dêra xwe de dît ku alîkariya wê bike. Ez dizanim ku ne hêsanî ye. Zehmet e tu mirovekî bibînî ku jiyana xwe bikê ji bo vî tiştî. Mirovekî ku bi rastî îhtîmam dike bi wana wek ku dayika wî bê. Gereka alîkariya we bike, serşuştina we, xwarina we, her tiştê we. Hûn dizanin ku mirov çawa dibe dema ku kal dibe. Û tu jî xweşewîsta min Ji ber ku te jineke xiristiyanî, tu dikarî rengekî ji vî karî bibînî û tu alîkariya mirovan ji wan mirova bikî û tu jiyana wana bi navê Xudan Îsa Mesîh pîroz bikî. Ez ji Xudan re gelekî memnûn im ji ber ku min karîbû ez bi dayika xwe îhtîmam bikim. Ji ber ku û ez şa bûm ji ber ku min dît ku kesek alîkariya wê bike û ez hinekî ji yê ku ji min re kir ez bikim. Min digot qey her tiştê ku min jê re kir kêmtir e gelekî ji yê ku ji min re kiriye. De ka dildarên min bisekinin û em dua bikin ana. Xweda dilê we hazir kir da ku di jiyana we de kar bike. Û aniha ez ji we dixwazim ku hûn serê xwe daxînin û çavê xwe bigirin. Bihêlin ku em bisekinin ser baweriyê bi Xwedan. Destê Xwedan yê bidê ji dilê me ya Xwedan me dît ku çawa destê te şefa kir. Lê ya Xwedan em ji wilo bêtir dixwazin. Yê ku em dixwazin ya Xwedan ew e ku tu mirovan şefa bikê di hundirê rawaniyê wa de, di astengiyê rawanên wa de. Em xelasiya te dixwazin. Em dikevin hebûna pîroziya te de. Dilê xwe vekin anha ji Xudan re, astengiyên xwe diyarî wî bikin, pê re biaxivin, ji ber ku ew ji we fêm dike. Ya Xudan, ez baweriya xwe bi baweriya wan mirovan ve dikim yek û hêzayê şerxwaz berdidim ê ku jiyana wan bindest dike bi navê Xudan Îsa. Ji serê we derkeve heya binê lingê we, ez berdidim hemû rihên yê şerxwaz, bere ji van êşeka derkevin, ez emir didim te hey rihên xerab ku tu vegerê û tu qet venegerê bi navê Xudan Îsa.